Ji Kurdî re statû, Ramazan ölçen. Her civak xwe bi ziman îfade dike. Li vê derê îfadekirin terê bi axaftinê nabe ku were bi sînorkirin. Xwe îfadekirin bi rêya ziman tê wateya di nava civakê de ve guhestina çand, dîrok, dab û nêrît û exlaqê. Kurdên ku zimanê Neolîtîkê diyariyê mirovayiyê kirin, di sedsala borî de zimanê wan jî hat qedexekirin. Bi ziman re zext û tadeya mezin û dijwar li nasname, çand, dîrok, dab û nêrît û exlaqê civakê hat kirin. Dêna xwe bidinê heta wan çend salên dawîn jî axaftina bi Kurdî bi serê xwe têkoşîneke polîtîk bû. Destnîşankirina helwestekê bû. Pêre diviya te her cûre tehdê jî bida ber çavên xwe. Herçî li nav sînorên Komara Tirkiyeyê Kurd weke hebûneke ontolojîk jî nedihatin qebûlkirin. Kurd li gorî nêrîna fermiya dewletê Tirkên çiyayî bûn. Zimanê wan tune bû. Îro roj Kurd û Kurdî û Kurdistan bi hemû îhtişama xwe vedigerin ser hemd û heşê xwe, vedigerin qada cemaweriyê, vedigerin dîrokê. Kurdên ku jaliyê serdestan ve jaliyê pergala bêrhem a cihanî ve dihatin xwestin ku ji dîrokê bên rakirin, bi ket, xwîn û xwedanê vedigerin dîrokê. Dîroka xwe bi destê xwe dinivîsin. Zimanê xwe yê ku ji dema Neolîtîkê heta roja îro anîne, îro roj dixwazin bi statûyeke biparêzin û pêşte bibin. Em baş pê dizanin ku civakeke ku nikaribe xwe bi zimanê xwe îfade bike, nikare li ser piyan bimîne. Nikare bibe xwedan nasname, çand û dîrok, nikare bibe xwedan huner, felsefe û polîtîka, nikare bibe xwedan statû. Ji ber wê jî berî her tiştî ji ziman re statû divê. Statû ji aliyê civakê ve tê çêkirin. Madem Kurd jî li Tirkiyeyê pêkhatiyeke eslî ye, hingê divê bi gihîştina vê serwextiyê li her qadê doza zimanê xwe bike. Ji malê heta berderiya hikûmetê dema me ev dew û doz meşand, ez yeqîn dikim ku em ê bigêjin armanca xwe. Ev bangeke ji bo redkirin ji bo wê derkirinê nîne. Zimanên ji xeynî zimanê me kiras û îşlikên rojane ne em li xwe dikin, ew ne ruh û bedename ne. Ji milê Serheda Jorîn ji ber Tirbe Ehmedê Xanê yê Gorbihişt dengek bilind bû. Xerîdarên vê qumaşê li ber Tirba Şêxê Delal ji daxwazên me gişan re berdevkî kirin. Dewa statûyê ji bo zarê şîrîn Kurdî kirin. Em jî heman daxwazê dikin. Ji bo ev ket, xwîn û xwedan badil hewa neçe, ji bo em paşerojê bi serfirazî û serbilindî pêşwazî bikin, divê em bi zimanê xwe hebin. Hebûn, çûbûn û xwebûna me bi zimanê me dibe. Em li benda sibê jî nemînin. Bi zimanê xwe bijîn ku em her hebin.